Kombûna Jinên Zenûbiya ya Reqayê ji bo bîranîna şehîdên Komkujiya Parîsê ya yekemîn çalakiyek li dar xist. Çalakiya bîranînê bi beşdariya nûnerên saziyên jinan li navenda Kombûna Jinên Zenûbiya ya li Reqayê hat lidarxistin. Di çalakiyê de sinevîzyonek li ser jiyana şehîd Sakîna Cansiz, Leyla Şeylemez û Fîdan Dogan hate pêşandan. Her wiha qala rola her sê jinên pêşeng ya di rêxistinbûyîna jinan de hate kirin. Paşê endamên Tevgera Hîlala Zêrîn a Reqayê şanoyeke li ser Komkujiya Parîsê pêşkêş kirin. اليوم قمنا استذكار لمجزرة باريس الأولى والثانية. Me îro şehîdên Komkujiya Parîsê yên ku canê xwe ji bo azadiya me feda kirin bi bîr anî. Her sê jinên şoreşger ji bo azadiya jinan û gelên bindest têkoşîneke bêhempa meşandin. Wa xwe bi bîrdoziya azadiyê ya Rêber Abdullah Ocalan perwerde kiribûn. Felsefeya Rêber Apo azadî da tevahî jinan û em ji bindestiyê rizgar kirin. Dewleta Tirk bi hedefgirtina jinên fermandar û berxwedêr dixwaze vîna jinan bişkîne, lê em ê heta dawiyê li ber xwe bidin. نحن سنقاوم جميع هاي الهجمات.